Silav, ez Elî me rêwişkarê firotinê kompanya Saz Toyota. Ev rûke dê behsî hinde tiştê dikeyin hindekê giring. Ev xwe gelek biçîk in û besît in bes ev xwe gelek giring in bo me bo selametiya me û xêzanê me. Û her nûke jî dê behsî tiştekê gelek giring keyin ew jî dilê muherekî. Dilê muherekî çi ye? Filterê duhnî ye. Gelekê ji me hizreka mezin bi filterê duhnî naketin. Bes ev xwe fi'len gelek zerûrî ye û dilê muherekî ye. Çawa? Heke em sehkênê filterê duhnî, ev e me du new'et heyîn. Ev e filterê duhnî orijinal, ev e jî filterê duhnî yê teqlîd yan jî yê bêesil. Filterê duhnî yê orijinal hindek mewadê tê de yê di filterê ne. Filter tiştet nav de paqij bitin derkevtin tiştet makînê de tesîra xwe li makînê naketin. Dê emrê makînê te teb'an dirêj bîtin. Tiştekî gelek zerûrî ye heke te duhnekê lew guherî gel filterekî eslî bîtin dê edayê seyaro te makînê te emrê wê dirêjtir lê hêtin û bo edayê bo xweşiyê teb'an xweştir lê hêtin. Muqareneten gel filterê bê eslî key ev new'a mewadê filtereyê di nav de kêmtir e. Ev e meselen dibêjin gelek mewadê filtereyê tê de ev e mewadê wî kêmtir e. Bilmuqabil seyaro te dê makîne wê zîtir wastiyêtin, emrê makînê kêmtir lê hêtin û edayê seyarê kêmtir lê hêtin bilmuqabil çunkî new'et filterî ferq in.